Şaredariya Gel a Şêxmeqsûdê civîna xwe ya salane li dar dixe. Tevî êş û azara ku xelkên taxê dikişînin, her wekî êş û azara dorpêça ku li ser taxê têye birêvebirin jî şaredarî dikarîbû heta kîjan astê gavên xwe yên berbiçav di vê çarçoveyê dibavêje. Belê Berîtan silav ji bo te û hemû temaşevanên Ronahî TV jî. Ji xwe te jî anî ziman ku tevî rewşê heyî him jî tevî dûrpêçê ku her du tax rû bi rû pê re derbas dibin lê îro jî bi taybetî li hola Starlightê ya li herêma Şeqeyê dikeve. Îro civîna xwe ya salane şaredariya gel a her du taxan li dar dixîne ji xwe. Civîn di saet nehê sibehê de dest pê bû û heya niha jî hîne berdewam dike. Wekî ku hûn li pey min jî dibînin niha sinefizyon tê pêşkêşkirin. Ji xwe bi deqeyeke rêzgirtin civîn dest pê bû. Piştî wê rewşa siyasî hate nirxandin. Him jî rapora salane ya kar û xebatê salekê bi zimanê kurdî û erebî hate xwendin. Em bêjin ku nêzî 400 kes îro di vê civînê de hazir bûye. Him ji mêvanên sazî, meclîs, him jî meclîsa giştî ya her du taxan, him jî meclîsên xizmetguzeriyê, endamên şaredarî îro ev hemû di hundir civînê de hazir bûne. Ji xwe piştî niha sinifizyon bi dawî bû, wê piştre rewşa rêxistinî di nav de rexne, rexne dayîn bi taybet jî rewşa gel wê were nirxandin. Niha jî ji bo ku zêdetir ez demê jî nebim niha me re Mistefa Şahîn ew jî hevserokê Şaredariya Gel a Taxê Şêx Mexsûd Eşrefiyê bi me re ye. Em ê zêdetir derbarê kar û xebatê wan di îsal de em ê ji wî nas bikin. Heval Mistefa dem baş. Dem baş ji we re û ji hemî temaşevanên hêja re. Spas. Heval Mistefa em dixwazin îro civîna we ya salane hûn li dar dixînin. Tevî rewşê heyî, tevî zehmetiyan, dûrpêç, Hûn weke şaredarî di nava salekê de we kar û xebatekî çawa da destpêkirin? Zehmetiyên ku bare çêbûne? Bi rastî na û civînê me salê ye destpêkê xwendinê rapora dest pê bûye. Rewşê siyasî zinik rewşê siyasî jî hat nirxandin. We dît kar kar û xebatê şaredariyê jî ji rewşê siyasî ve ne dûr e. Ji ber ku em wek tax em wek zanin Her wext û her dem tim di nav dûrpêçkirinê de kar û xebatê xwe dimeşînin. Bi rastî salek zengîn bî, salek bi eynî wextê jî salek bi êş bî, yanê bi hemî endamên me jî ser kar û xebatê xwe bîn. Lê ama projeyên me hebîn, me kiribîn balê xwe di sala 2025 me got em ê pêk bînin, em ê berdewam bikin. Lê ama pêk nehat ji ber ku dûrpêçkirinê û taxê gelek tesîr xwe ser kar û xebatê şaredariyê kir. Ji ber wê jî projen hene sekinîn. Ji niha jî civînê me jî berdewam e. Piştî wê jî televîzyon hat erdandin. Kar û xebatê şaredariyê tê de hat xuyan kirin. Lê ma hîn civîn jî berdewam e. Niha jî em ê derbasî rewşê rêxistinî bin. Çi kar û xebatê salekê wek şaredariyê kar kirî ê were nirxandin, ê were ser ziman. Hemî meclîs jî me re hazir ne, sazî jî me re hazir ne. Em ê nirînê hevala jî bigirin. Eger rexne û rexnedayî jî em ê bi beşê re derbas bin. Civîn hîn berdewam e zaten. Belê gelek spas dikin em serkeftinê ji we re. Spas. Belê saet xweş. Belê Bêrîtan ji xwe bi vî awayî hîne. Jî berdewam e. Ji xwe wê li dawiyê pêşinyar pilinsaziya şaredariya gel ji bo sala nû ya 2026 ji xwe ew jî biryar wê were standin, were pêşkêşkirin. Em dikarin bi vî awayî ku îro bi taybet tevî rewşên heyî hîne jî ez bêjim ku dûrpêç li ser her du taxan berdewam e lê tevî ev hemû zehmetiyên ku bi taybet gelê her du taxan tê re derbas dibin jiyan dikin lê dîsa jî çalakiyên xwe em bêjin Civînên xwe yên salane dîsa jî berdewam dikin. Ji xwe civîn jî hîna berdewam e. Wê di saetên dawiyê de wê pêşinyarên ku li vê derê derbikevin, plansazî, projeyên ku şaredarî ji bo sala pêşî pêşkêş bike, ji xwe wê li dawiyê jî wê were kirin. Ez dikarim bi vî awayî ku îro ev civînê ku hatiye lidarxistin, agahiyên herî berfereh jî ji we re parve bikim. We gelek spas dikin nûçekhana me Çaklîn Birîm ku te bi vî awayî Dikarîbû agahiyan di warê vê civîna salê de li gel me bi par ve bike û mêvanê ku li gel te jî hezir bû. Mala we ava.